Temaşa me li Diyarbekirê sempozyuma di qernê ewîlina dîroka Îslamê de Diyarbekir û der û dora wê bi 120 akademisyen û lêkolîner beşdarî sempozyumê dibin. Di derbarê vê sempozyumê de em ê agahî û guliyên da wê ji nûçegihanê xwe Bilal Akyildirim bistînin. Bilal. Belê li Diyarbekirê li Amedê sempozyumeke girîng hebû. Sempozyum di qirna sedsala ewil de dora Diyarbekirê, bajarên dora Diyarbekirê û li Mezopotamyayê Îslamiyet çawa hatiye van dera. Derbarê vê de bi rastî dora sed akademîsyenan teblîğên baş pêşkeş kirin û eva bû ewiliyek ji bo Diyarbekirê. Niha jî mêvanêk me yî hêja di gel me heye em dixwazin ser vê sempozyumê û girîngiya wê ya û Îslamiyet û Diyarbekirê mêvanê xwe birêz Ahmet Ay re xeber bidin. Ez benî hûn xêr hatin bernameya me. Belê ez benî em ewilî vê ya pirs bikin ev sempozyuma cara ewil li Diyarbekirê hat çêkirin ku em dizanin çanda Diyarbekirê çandeke Îslamî ye. Hûn dixwazin destpêkê de Hetanî niha çima tiştên wiha va Diyarbekir nehate rojevê? Hûn ser vê ya bi destpêkê de dixwazin çi bêjin? Ewlê wî ew ê ku vê sempozyumê çêkirine Îlmî Emê Cemiyetê di Walîliga Diyarbekirê ji wan re gelekî spas dikim. Xwe ala rast bîne. Nêzîkî sed salî, 80 salî di vî welatê de her tiştê ku dînî bû ew tiştî me re kirin xerîb. Layıklık wekî Ewropayê, îlmanî wekî Ewropayê di me de newşîna me nebû. Laylığa me li ser dijminatiya dîn, ser dijminatiya manewiyetê, ser dijminatiya îslamiyetê û manewiyeta îslamiyetê çêkirin. Ji bo vîya jî nêzîkî 80 salî sê qirnê me, sê neslê me zayî bûn. Çawa zayî bûn? Ewilê wî herfê erebî kirin latînî tişkî xerîb nebû, ne tişkî baş bû lê belê zaneyê me gişt bûn nezan. Xwendokê me gişt serê sibê rabûn, nezan bûn. Ji bo vîya tarîxa îslamiyetê, tarîxa vî welatê, tarîxa vî bajarê, tarîxa Amedê, tarîxa fetha Amedê, tarîxa qebûlkirina îslamiyetê vî welatî, vî bajarî, Vî bajarê hêjayê nehat zanînê. Êw ku pê me dan zanîn cîn jî ne rast bûn. Tarîxa derewîn bû, tarîxa nerast bû, tarîxa uyduruk bû. Ji bo vîya jî em ji hemû ji bo tarîxê bûn derewçîn. Me jî êk mamoste bûn di mektebê xwe de di medresê hinek medresan de tarîxa ku ne tam rastî ew tarîxan pê zaroka pê ciwanan dan zanîn eva ne heqîqî bû ne rastî bû ne îslamî bû. Belê. Yek jê ez benî wextê em Diyarbekir dibêjin, dora dibêjin sed sehabî piştî Mekke û Medînê herî zêde li Diyarbekirê nin. 27 sehabî li mizgefta Hezretî Suleyman de li vira nin. Lê Diyarbekir piranî em bêjin bi vê ve nehat naskirin. Îro wextê ku bajarê pêxemberan, sehabiyan tê gotin ruha piranî tê. Lê belkî em dinêrin tarîxa Diyarbekirê wê jî zêdetir e. Ji bo îslamiyetê belkî girîngiya Diyarbekirê ji ruhayê kêmtir nîne. Çima Diyarbekir bi vê taybetiyê xwe nehate zanîn? Ana hetanî Diyarbekir Diyarbekir bû bi vê tarîxa xwe dihat zanînê. Hemûyan jî zanîbûn. Roja ku Diyarbekir kirin Diyarbakir jê şûnva tarîxa îslamiyeta Diyarbekirê, tarîxa îslamiyeta vî welatî pê ciwanên me, pê alimên hinek welatan kirin xerîb. Çawa kirin xerîb? Bekir yek fonetîka manewiyetê tê de heye di navê wî de. Dibêjin ya bi navê xwe navdar bin, îsmîle musemma. Diyarbekir wekî Bekir Kîbar e atmosfera manewiyetê tê de heye. Wexta bibe Bakir, Diyarbakir dibe diyarê Bakir, dibe diyarê sert, diyarê sar, dibe diyarê bêmanewiyet, dibe diyarê maddî, materyalîst. Xwastin ku Diyarbekirê vî bajarê hêja, vî bajarê ezîm têkin ladînî, têkin dijminê dîn. Lê hem ji Xwedê re ne wekî wan bû, wekî Xwedê bû, wekî vî gelê me yê hêjayê Xudanê dînê xwe, Xudanê manewiyeta xwe bûn. Ruha jî birayê me ye, bajarkî hêja ye, bajarkî pir girîng e, pir delal e. Meqamê Îbrahîm aleyhisselam, Eyûb aleyhisselam e. Lê belê di vir de heft pêxember, du heb jî ji wan re navê wan di Qur'ana pîroz de heye. Qur'ana Ezîm navê Zülkifl aleyhisselam, Elyesa aleyhisselam dibêje di qeza Eylê de. Her du pêxember jî metfûn in, selam ji wan tev hev re be. Heftekî berê em ziyareta wan de bûn. Xwastin ku Diyarbekirê ji sed sehabî, 27 wî şehîd in. Sed sehabî du Mekkeyê Mukerreme û Medîna Munewere, sehabiyê ku en zêde metfûn tê de vî bajar e. Xwastin ku Diyarbekirê têkin Diyarbakir ew Eleqa ku di mabêna sehabiya û vî welatî, vî bajarî, gelê vî bajarî, însanê vî bajarî bibirin. Yanî qet bikin orta sehabiya û vî gelî maneyata wan qet bikin. Ji bo viya Diyarbekir bi zeveş hat naskirinê, dan naskirinê. Lê belê em xweş dizanin ku ava bajara 1400 sal ji îrtihala Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam heft sal şûn ve Hinek dibêjin heşt sal şûn ve ava bajara kurmanc kurdê vî welatî bi dilê xwe bi dil û can bûn bisilman. Bê qilicê, bê zorê, bê kuştinê bûn bisilman. Fetha bajar ew Bîzans lîstika Bîzansê bû tişkî başqe ye ferqlî ye. Lê belê kurmanc kurdan kurdê vî welatî kurmancî û zazawî yê etnîkê din an bi can û dil Bi dilê xwe îslamet qebûl kirin. Hezretî Zozan jî sehabekî jin bû, hêja bû. Xwe Teala rehma xwe lê zêde ke. Ê va ev welata bi viya dihat naskirinê. Xwestin ku vî welatî maneyata wî bibirin. Belê, yek ji wextê ku mesela em Diyarbekir dibêjin ciyê ku li Mezopotamyayê herê ewil hatiye fethkirin, belkî dibêjin deriyê ku îslamiyet jê re çûye Anatolyayê. Tê gotin. Lê wextê ku mesela ji bo Îstenbolê fetha wê ya her sal çalakî tên kirin mesela em dibînin gelek bajarê din ê. Lê ji bo Diyarbekirê tiştekî wiha kêmasî heye nayê nasandin. Derbarê vê de jî mesela Îlim Yayma Cemiyetê ev sempozyuma li dar xist. Lê ez dibêjim gelek xebatên din jî di rêzê de nin ku divê bên kirin ser vê fikra we çi ye? Niha fetha Îstenbolê ji bo ku Îstanbul nêzîkî Ewropayê ye, şêrikî mezin hêja ye jî tim zindî ma. Him polîtîka dewletê bû, him jî ji bo ku nêzîkî Ewropayê ye ji bo wî. Fetha Diyarbekirê, fetha Amedê ku em dîsa dibêjin bi can û dil îslamiyet qebûl kiribûn Kurdan. Fetha wî eger tim Wekî Fetha Îstenbolê bînin ziman, bînin tarîxê, bînin gundemê wê çaxê ew operasyona ku dînsizleştirme operasyonê wan ew nabe, berdewam nake. Ji bo viya Diyarbekir fetha wî girîng nexwastin, nexwast ku girîng bê zanîn. Fetha Diyarbekirê ne, zebeşê Diyarbekirê anîn ber çavê gel. Hem ji Xwedê re gelê me jî, welatê me jî, dewleta me jî dereng bû ema pê hesiya îro zeman degiş bû. Heft heşt sal e, deh sal e daha bi xweşî, daha bi kêfî, daha bi atmosfera manewiyetî em fetha Diyarbekirê daha daha zêde înşallah em ê pîroz bikin. Belê, belkî jî Panorama, Muzeya Panoramayê jî belkî rojên pêş de ji bo Diyarbekirê jî tiştek wisa bê çêkirin û gel bê Diyarbekir çawa hatiye fetkirin, Hezretî Xalîd çawa hatiye vira, Îyad bîn Ganem çawa hatiye vira. Ez dibêjim ew jî ji bo Diyarbekiriyan tiştekî ku Diyarbekirê heq dikin û em bêjin Mezopotamya heq dike ye ne wisa? Gelekî dereng e, zêde zêde heq dike. Hem Fetha Diyarbekirê gerê di vir de daha girîng bê zanîn, hem Herbê Selahedînê Eyûbî bira berîn zanîn, hem jî Kurdan 943 sal berê derê Anadolê çer derê Diyarbekirê Amedê ji Îslamiyetê re vekir, derê Anadolê di Malazgirtê de ji birayê xwe Tirkan re vekir. Got werin cennet memleketekî welatekî cennet e em pev re bixwin, em pev re lê vir de jiyan bikin. Hem ji xwe de re wisa bû çend sal ji cumhuriyetê şûn ve hinkî nexweşî ket mabêna biran. Hem ji xwe de re du sal e ava nexweşiya jî bi sulhê, bi biratî, bi heqanetî, bi aşîtî berdewam dike. Ew ê înşallah çend sal şûn ve em ê dîsa wekî berê bi edalet, bi heqaniyet, bi dînê xwe yê mubîn dîsa biratiya xwe daha zêde bikin, daha bela bikin. Belê. Birêz Ahmet Ay, em ji we re gelek spas dikin hûn beşdarî bernameyê bûn. Ez ji we re jî, ji Îlmî Eyma Cemiyetê re, ji walî re jî gelek spas dikim. Xweda Teala yardimçî û alîkarî we be. Belê gelek spas. Belê canan em li Diyarbekirê bûn, mêvanê me birêz Ahmet Ay bû nivîskar. Me ser sempozyuma qirna ewil de tarîxa Diyarbekirê û dor hêla wê ser vêya me axaftin kir, me sohbeteke xweş kir, em niha gotinê ji we re dihêlin. Belê Bilal em spas dikin ji te û mêvanê te re me got te li Diyarbekirê temaşevan ji sempozyuma bi navê.